گوداربانên miromet bi hêviya ku em wetev û nişameyî nû em rûspiyê her du dinyavin a dest bi axaftina xwe dikin. Mijara me ew kesê ku qewmê wî mezlûm be, digel ku mezlûm bi jî li ba qewmê xwe mezlûm cî negire, li ba zalimê qewmê xwe cî bigire ku çi qas ew însan rûreşê dinya û axiretê ne. Di vê dereqê de sala hezar û nesed û bîst û pênc bîst û nehê meha Hezîranê li bajarê Amedê li derê Çiyê ku çil û heft hev ronekbîr û rewşenbîr û şêx û seydayê Kurdan ku wan eliqandine bi dar ve vekirinê Salih Begê Hanê ku ji wana însankî duyemîn bûye ku Xwedayê Teala rehmeta xwe li pak rewanê me teva û li wan jî bike ku înşallah jî vêga di cennetê de ne. Ku di vê dereqê de ew însanê ku ji vî qewmê mezlûm bûn jî altexiya wakirinê van çil û heft heva di serî de Şêx Seîd li ser çemê Muradê ku altexiya wakirinê danê girtin di dereqa wa de Salih Begê Hanê vê helbesta Hanê amade kirî. Di ser vê helbesta wî de digel ku 100 sal derbas bûyî jî ev helbesta wana hê navbîna xelkê de digere, yekî wek min jî wa jî berkiriye, ez sergav cemaetê xelkê de dixwînim, ez ê we gudarvanê xwe re jî parve bikim. Ew kesê ku altexiya qewmê xwe kiribe, vêga jî bike, li ba qewmê xwe mezlûm cî negire, bilê ez dê qeyd dikim ku qewmê mezlûm û cî negire, ew însan hem rûreşê dinyayê ye hem jî axiretê ye. Belê, helbesta Salih Begê Hanê di dereqa wa însanê ku ji bo çend quriş qirêjiya malê dinyayê, ew malê dinyayê ku fanî ye ji bonê şerefa xwe ebedî firotine, bayînde firotine, dereqa we de helbest ev e. Eger çêkî ji bo cehşê kerê ra ji zêr afir de nîv eywanê kes ra, murebbî bit ji bo wî Eflatûn a, muellim bit ji bo wî Îbn Sîna, tu yê av dî ji yebûa heyatê, di şûna ceh bidî sêvê xelatê, meke bawir ku ew sahib huner be, ew ê dîsa wekî bavê hûker be, dema tu wî ji eywanê derînî, huner naê ji wî xeyrî zirênê. Belê, ava însanê hana bû 100 sal ew qirêjiya rûreşiya wa ketî stê zarê wan a, heta ketî stê neviyê wan a jî wê hê jî berjê here ku li gorî misakiriyê gelek tornê wan însanek wextê ku vêga diçin cemaeta bi tirs diçin û gelê wê xel nebêjin ev ya hanê tornê filan kesî ye. Çawa evanê hana li vê dinyayê rûreşin wê li axiretê jî rûreşî û rûreşê cehennemê bin wê. Bi hêviya ku em ê ji bo çend quriş malê dinyayê ku qirêj e wê kes xwe nexapîne, wê şerefa xwe dinyayê ku û şerefa xwe axiretê ku ebedî ye, nefiroşin bi şerefa dinyayê, maliyê dinyayê, qirêjiya dinyayê, menfeeta dinyayê ku ew ya jî geçîcî demboriyê ku em ê şerefdarê her du dinya bin, em jî wek xelkê cîhanê ji xwe re bibin însan ya. Tiştek Xwedayê Teala dayê xelkê dayî me temam a. Çima hatî serê me ya? Çima vî hatî serê me? Em jî însanin ya. Em tefekkür dikin tiştek ku hatî serê me mezlûm a, qewmê me bi çavba kesî nedîtiye, bi qelba kesî tefekkür nekiriye, kes nikare bêne ziman. Bi hêviya ku em jî wek xelkê cîhanê, wek der û dorê xwe tiştek ku Teala dayî wa dayî me jî em jî bin xweyê mafê mirovî em wetev bimînin di xêr û xweşiyê de ya.